Piştî hilbijartinan hat dîtin ku dengên HDP kêm bûn, Kurdan nekarî rolê xwe yê kilîlbûnê bileyzin, di her du tifaqên wek Millet û Cumhur de nûnertiya Kurdan lawazma Haqparê nekarî dengek berketî bi dest bixe û navbera Selahattin Demirtaş û rayedarên HDP de nîqaş rûdan. Li gel vê tabloyê aliyek siyasetmedarên Kurd jî bang dikin ku divê Kurd dersê ji encamên hilbijartinan derbixin û li gorî vê yekê jî divê ji xwe re nexşereyek nû saz bikin. Tevgerek serbixwe û neteweyî ava bikin. Li Bakurê Kurdistanê îro pêwîstî bi rêgeyekî nû rêgeyekî netewê heye. Ev aloziyên îro tê xuyakirin ser sosyal medya em dişopînin. Dixwazî nav HDP ve dixwazî dervayê HDP nav PKK da an jî dervayê van hereketan ew partiyên Kurdistanê hemû dibe şewxa xudarxin bidin berxwe û car din bifikirin. Çavderên siyasiyên siyaseta Kurd ji nêz ve dişopînên balê dikeşin ku divê aliyên siyasiyên Kurdan nakokiyên navbera xwe de ji bîr bikin û ji bo ku ew careke din derfetên ketine destên wan de ji dest nedin, werin cem hev û yekîtiyek xurt ava bikin. Bi rastî ihtiyacek mezin heye, lêberê tu kes vîya nizane û kes heya niha jî tecrübe nekir. Em çi bêjin? Siyasetmanê Kurd yekîtiya negeriya. Li pêşa hinka ketin lêberê wa însanê pêşda çû jî yekîtiya Kurda û bi Kurdistanî û milletê Kurd yekîtiya Kurda bi rastî jî pir neanîn ziman û nekirin amaj û ruhê xwe jî nekirin. Kesayetên bi salan e di nava siyaseta Kurdan de cih digirin bang dikin ku pêdiviya Kurdan li Bakurê Kurdistanê bi tevgereke nû ya siyasî heye ku ji hemû îdeolojiyan dûr be û tenê ji bo bi destxistina mafên neteweyî yên Kurdan xebatê bimeşîne. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.